Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ji ber îro çîrokekî, hikayekî wisa xweşik bêjim li ser dinyayê ku meriv pir xem neke, ku baş be jî xerab be jî derbas dibe. Durma meriv xweş be jî, durma meriv nexweş be jî ka em vê hikayanê guhdarî bikin dersekî pir xweşik, pir mezin tê de heye. Divê paşakî gusêkeka wî hebîye daîma destê wî de bîye gusêkeka wisa mezin bîye carna derxiste lên hêrtiye wezîrî wî milet falan û paşa ku li wê dîtine ku li wê gusêkê dinêre Çiqas paşa ku li wê gulsîrkê jî dinêre wisa kêfxweş dibe. Ja miraq dikin dibin eceba çi ser gulsîrka paşa nivîsandiye. Wezîrkê jê dipirse divê paşa min ev çi ye ser vira yazkiriye tu pê ew dibî. Dibê wela min ser gulsîrka xwe yaz dike wê ev jî derbas bibe guh medêkê. Ja wezîr dibe hikmetê viya çi ye? Yanî ev ji derbas bibe guh medê ev çi ye? Ê dibe ka bi se ez ji te re bêjim dibe. Dibe ez berê merivekî gerok bûm, seyaha bûm, digeriyam ji xwe re berê ku ez paşa bim. Îca dibe ez zemanekî çûm gundekî, ez wîrê çûm ba mala camêrekî. Mala wî normal bû, wisa xweş bû. Pir kêfa wî hat, min kir mêvanê xwe, şîvekî xweş da min, cîkî xweş danî, ez razam. Ez rabûm şeveqê jî me bi hev re xwarin xwar û min xatir jê xwest, dibê ewî ji min re got kî, dibê min kêfa min hat, min got elhemdulillah dîrma te xweş e filan bêvan. Dibê ji min re got kî guh medê wê ev jî derbas bibe. Bes fikirîm got Xwedê jê razî yanî wê çawa derba got te here îşê xwe ev derbas bibe. Neyse dibê sal zeman çend sekretarê ez dîsa hatim rêya min dûr de derbas bû. Got dîsa herim bavî camêrî wela ji min miraq ma ji min digot guh medê ew derbas bibe. Dibê ez çûm balê ez çûm balê ku ew xanî wî berê ku tê de ye ew xanî tune ye. Mala wî nêzî yanî nêzî gund e li kenarê gund e dibe. Û dibe ma qulûbeka piçûk wê çêkirê li wê derê perîşan dibe ez çûm wan ber deriyê bêra û destê wî de wisa dişxule. Neyse dibe çav min ket wisa kêfa wî hat min nas kir ku du sê sal berê ji min mêvanê wî. Wela min bir hindir dibe xanî hema wisa qulûbekê çêkirê dibe min got ev çi hal e ev çi ew ke. Lê dibe wela tî bira te mişter ku guh medê wê ev jî derbas bibe. Dibê wele işte va çend meh berê lehîkî pir mezin hat, xaniyê min li ber lehiyê çû, dewarê min çûn, pezê min çûn, tûtikê min çûn, şamkê te dî van tişmiştê min tev hebûn dibê berê a dibê wele tevek li berê çûn dibê ez dibê xelas bûm. Xwe dibê wele min ji xwe re vê vê qulûbê çêkiriye dibê ez ji xwe tê de me dibê weka berê dirûma min tune ye dibê. Û êvarê tevî ev xwedê çi kire nesîb şîvê dixwin. Radizê serê şeveqê disa xwarinê dixwin dertê xatir jê dixwaze xweyê malê ji viyara divê xweyê malê ji min re got kî guh medê wê ev jî derbas be. Divê min got xwedê ji razî te par got par pêra got guh medê wiha bû. Îca wê çav çi wa dît feqîrek hate ji vî pêştir heye dibê got here îşê xwe guh medê. Neyse dibê ez çûm salkê sekretarê ez dîsa hatim padişah vana dibêje ez hatim ê memleketê dêm goşka zerim ba wî bira ez çûm dibê ji dûrî va nêzî û pep û reben û qeserekî muazzem way çêkiriye tiştekî pir xweş filan way dawarî wî çîftlikî wî tûtikî wî filan dibê ez çûm çûm nêzî xwe dibê hat pêşiya min dibê çav min ket hat pêşiya min dibê pir kêf kir me digot min dê min got ev çi hal e ev çi ev ke dibê Xwedê jê re di sê sal berê de hatim qulûbekî biçûçik bû dibê tê bîra te min ser got guh medê guh medê wê ev jî derbas bibe guh medê wele dibê dibê dostekî min hebû zemanekî berê de min pir jê re qedr û qîmet kiribû min îş mişî wî qedan wextê dirûma min xweş bû û dibê ca dirûma wî jî pir xweş bîye û dibê ew jî di vir de derbas bû. Hat serîkê li min xist dîk ez çi halî da me got min got wey wey ma te min qencî kirî ma cazê vê qencê ji bîra bikim. Got Xwedê ez çêk ez ê bidim te ji behrê diçe cengekî av. A dibe wela ji min re vê qesrê çêkir muazem tiştekî çêkir avan da wera pez û tûtik û ava vana xebatkarê min ê filan bêvan. Tabii di padişah dibê pir kêfam hat pir kêfam hat mijara got dibê ca êvarê daha xwarina xweş û yataxa xweş û ez razam şeveqê rabûm me tevê bi xwarin xwar. Min xatir jê xwe dibê ji min got guh medê wê ev jî derbas bibe. Dibê min got Xwedê cara ev wî sê cara tu min mêvanê te ma tu dibê guh medê. Yani çawa yani guh medê? Neyse. Dibê ez ji balê hatim ez çûm disa li filan ket arê ez hatim çûm nêzî wî ne dewar hene ne kes hene ne kes xanî de heye hella hella hella. Kes wan dira tune dibê ez hatim nava gund min ji gundiya pirsî min got filankes got lê wela filankes wa çend mehe miriye ka mezelî wî gola mezelî ava serê wî vê vî kendaliye a li wê de got min gola baş e ez herim ez ji re dua bikim fatihekê bixwînim neyse dibê ez çûm ser mezelî wî kevirê mezelî wî da ser kevir ya ez kîre guh medê wê ev jî derbas bibe. Lê min got Xwedê jê razî te li dinyayê te sê cara ez bûm mêvan te te ji min got guh medê temam çû. Ma ji te tu mirî ma ji mirinê wila te rê heye heye. Da emel çawa be em pê nizanin feqet em zanin wan dî tu mirî tu mezel dayî. Divê ez çûm zeman ket arê ez dîsa hatim min got ez herim ser mezelê birakê xwe fatihekê bixwim dua bikim ez çûm ku mezelê çi halê çi. Pepûk re min gir xerabiye dibê ez ez hatim nava got min ji gundiya pirsê min got ka filan lê got wila leyikî wisa mezin hat û Xwedê dibê gelek mal disa ji berê çûn wî kendalî jî tev dibê xerab kir û dibê mezelê birakê te jî û çend heb mezelê din jî li hebûn tev xwe ra bir dibê. Dibê min got wey wey guh medê guh medê ev e. Îca dibê Zeman ket arê wer hasil dibê ez hatim vê memleketê qayde û quralê wan hebû ku salê carkî ku yanî wextê ku wezîr paşayê wan bimrana têkekê wan hebû berdan ser serê kî dayîn na ew dibû paşayê wê derê û dibê ez jî derbasî min hatim wê derê û dibê qey ewro roja wî bû milet qerebalix bû her kes xwe xweş kiribû xwe wa bilind dikirin filan dikirin bila ser serê min dêne têr falan bêvan. Û dibê teyr hat ser serê min. Dibê hatin hêrtik ez mes xerîm got wala viya xerîbe ne memleketê me nabe. Cakê nê berdan dîsa cara siya berdan dîsa ser serê min danî dibê got wala ev e. Xwedê Quranê me ji hezar sal e ev e ser serê vî camêrê daniye bira vê nexwe jî xerîb be padişahê me. Îca dibêj ew çax da ku ez bim padişah dibê heme min gazî Serap kir, bi got ji min re gurçêkeke wiha mezin çêkin, qaşayê bira wiha be û ser viya jî ya ez kin guh medê wê ev jî derbas bibe. Îca gelî temaşevana aha awa wê darê li pişt min e, awa wê darê dara çinarê pelê wê pir bûn tije û ev jî a çamê ye, çam ji xwe naweşe pelê wê nameşin. Xwe me xwim bû meriv tê de Gelî ne dî ewa ewa tev weşe îro jî baran e mesela do dinya xweş bû îro baran e mesela ewa dengê baranê ji belkî tê. Îca çi hat serê me em guh medinê kê. Ev der dinya ye dinya wellahî derbas dibe. Min di vî emrê xwe de gelekî însan dîtiye ku feqîr belengaz bûne ku li gunda gavan bûne şivan bûne berxvan bûne ku îro mal û milkê wan bê hed û bê hesab e. Hema rûnên 20 sala tişkî nekin, 30 sala tişkî nekin bixwin disa mal û milkê wan naqede. Me ne nik însan jî dîtiye maldar bûne, zengîn bûne, xwediyê gunda bûne, eger çi çêbû ketin ketin teqle dan teqle dan ji pa re çûn mihtacê loqî nanî nanî. Îca li vê dinyayê kesî bê derd û kul tune ye. Kesî bê xem tune ye. Kesî bê êş tune ye. Eger ji mala xwe bi derd û kul e, eger ji cînara bi derd û kul e, ji wezîfa xwe dike bi derd û kul e, ji madiyatê bi derd û kul e, bi ewladê xwe bi derd û kul e, bi çi bi derd û kul be, bira bi derd û kul be, feqet em guh medinekê wê wê van roja jî weke ku padîşah got wê derbas bibine. Tenê Bira îmana me di ciyê xwe de bimîne. Îman bira ji me re bimîne, saxlem bimîne, îmana me bira quwetlî bimîne. Îman ji me re lazim dike, di axretê de lazim dike. Niha zala ku em îmanê xelas nekin îşê me pir zor e. Wekî dinê madiyat tê. Û diçe weka bayê, ba cana biyarî tê, cana biyarî tê. Ji bo madiyatê, ji bo derd û kula em zanin ku Xweda heye û Xweda me dibîne ew besî me ye. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda.